پرتوکێکی ئیرۆ وەکە دیاری ژمارە هاتیە دەبینێ ez her derhênerê min e ez her ka temaşa bikim şahnameya Kurdan civîna nemiran e navê wê berhemên helbestên şairê Kurd Mele Ehmedê Palo ne têda hatine parastin helbestên wî ji du bergam pêk te yek ji wan civîna nemiran e di destê min de hûn dibînin di vê berhemê de Palo li hengên Kurd yên dîrokî bi awayekî monolog têde bihevra daxivin li hengên Kurdan têde behsa Kurd û Kurdistanê dikin amadekarên vê berhema hêja Mihemed Yıldırım Çakar Rêza Palo Rêzan Palo jî kurê biçûkê mamoste Paloyê rehmetî yê din jî Veysel Başçî û Yakûb Aykaçin weşanê nûbihar ev berhem belav kirine ji 768 rûpelan pêk tê Palo yani Mele Ehmedê Palo xelkê Palo bûye Bakurê Kurdistanê sala 1920 ji dayîk bûye sala 1991 jî li Qamişlo koça dawiyê kiribû destê we hemûyan xweş bêyên ku divê berhema hêja da beşdar bûne û mala we ava ku ev diyarî rûdawê kir û